Silav ji we re mehvanê rûpela mamoste Elî Kolo û demên we bi xêr û şad bê. Ev dîmenên ku hûn dibînin ji gundê Hedad in. Gundê Hedad dikeve li başûrê bajarokê Tirbespiyê bi 20 kîlometre. Gund di sala 1937 an de hate avakirin û malbata Şêx Îbrahîm Heqî yekem carîn li vir rawestibûn û ava kirin. Zêdetir gelê wî gundî bi cotyarî û xwedîkirina acelan dijîn. Gund bi îdareya navçeya Tirkoçer tê girêdan. Malên di gund de derdora 83 mal in. Gundê Hedad bi girê xwe yê bilind tê naskirin ku li ser wê de tirbê kal û bavê me hene. Li gundê Hedad aşek tê bikaranîn bo xizmeta gund û deverên nêzîk û heta îro jî ew heye. Di sala 1943 an de di desteya Şêx Îbrahîm Heqî de yekem mizgeft li gund hate avakirin ku wê demê tenê mizgeft di herêmê de hebû. Di sala 1953 an de yekem dibistana axî hate avakirin û di sala 1989 an de dibistana çîmento hate çêkirin. Ev dibistan bû navenda giring a perwerde û çandî ku ji wê derê sedan xwendekar derketin. Heta ku di gundê Hedad de xwendewarî pir zêde bû û zarokên gundê Hedad li her qada pêşesaziya xwe nîşan dan. Lê di sala 2013 an de gundê Hedad qezaya mezin û dijminek dijwar dît. Dema ku teyareke şer ya rejîma faşist ya Esed bombebar kir. Di wê bombaranê de dîmanê 10 kes ji gund şehîd bûn û 17 kes jî birîndar bûn. Ev qezaya û rewşa warî li welat hemûyî sedem bû ku gelek gel ji gundê Hedad derkevin bo bajar û ji derveyê welat ji ber ewlehiyê. Hê hinek malbat di gundê xwe de mane û bi berxwedan jiyana xwe berdewam dikin. Di dawiyê de em spasên mezin û rastiyên xwe pêşniyar dikin bo mamoste Elî Kolo ji bo hewldan û zanînên ku li ser dîroka gundan û bajarên Kurdî dixebite û wê dîroka kevn ya Kurdan xilas dike. Ji bo wî saxî û serkeftinên dirêj dixwazin.